شەڕێک ئەنها دە ئەفرینێ دە تێکردن ێریشێکی فاشستە ێریشێکی بە ئارمانجی داگیرکردنەیە ێریشێکی بە ئارمانجی قەرکردنەیە ێریشێکی بە ئارمانجێ gelekî li ser axa xwarakirin û kesên dî anîna li wê derê bi cîkirin e yanî guhertinekî demografî ye êrişekî gi fikrê El-Qaide yê Cebhetun Nesra ê Daişê û bi ne tenê fikrê wan bi endamên wan ev êriş têkirin bi êrişekî li ser heta dawiye binpêkirina yasayê û qanûnê navnetewî ne êrişekî li ser tecrüba demokratîk a gel û Bakurê Sûrî derketiye pêş êrişekî bi hewildanê dagirkirina perçeyekî ji axa Sûriyê yanî demê em vana bêjin gelekin yanî pir dibin êrişekî bi armancê gi siyaseta qirkirinê ya gel û Bakurê Kurdistanê jî tê meşandin û siyaseta dîktatorî ya gel li Tirkî tê meşandin veşartine rojeva faşizmê her wisa kiriye yanî rojevê xwe hindir ji bo yê ser bigire êrişî dervekiriye êrişekî hemî Kurdistanê armanc dike êrişekî dixwaze ev imkan û derfetên gel li perçe dîyê Kurdistanê gi derketine pêş bişkîne